Destpêşxeriya Kelenkê di vê qonaxa awarte ya ku em tê de derbas dibin em dibînin tiştek di gelkî baş e di wextê xwe de ye û gerek hemû hêz û rêxistinên siyasî piştgiriyê bidin vê destpêşxeriya ku dibê. Nemaze ku di vê qonaxa taybet de ev êrîşên hovane yê bi ser Rojavayê Kurdistanê de ji aliyê Tirkiyeyê ve bi bi hewceyê helwestek bi xurtiye bi aliyê bi aliyê bi şermezarkirin û muwaceha vê van êrîşê ha. Herwa ev muwacehe na yanî ya ku xurt dike yekrêziya helwesta tevgera siyasî ya Kurdistanî bi tevayî ye. Ji ber wê em dibînin wek partiyek siyasî di Rojava de ku ew civatên şêwrê yê ku beriya du sala li dar hatin lidarxistin bi aliyê ku kongirin cuda di her parçekî de were avakirin û ew kongir bibine daim ji kongirê tevayî yê Kurdistanê re yê ku pêk were. Dîsa ev yanî ev qonax berdewam bû, ev qonaxa hestiyar ya ku miletê Kurd di Rojava de di bin tehdîdek cedî de bû. Û ew civatên şêwrê beriya derbasbûna Tirkiyê di Efrînê de bû û beriya derbasbûna Tirkiyeyê Serêkaniyê û Girê Spî de bû. Hingî jî dihate xwestin niha jî piştî wan êrîşa û van gefên ku niha Dîsa Tirkiye berdewam vana van gefan dike bi aliyê van herêmên dîtirê de ev ev mubadere bi em dibînin giringiya wê na xurttir dibe û dem jî li me tengtir dibe. Ji alîkî dîtirê ve çima pêk nayê ev kongir û çima Hemû aliyên siyasî û tevgera siyasî ne wek hev li vê mubaderê nêzîk dibe. Yanî dehê sala ye keneke vê vî karî dike. Ev dehê salên derbas bûyî bi dehê sala yanî ne salek û du do ne. Çima heta niha ew kongir pêk nehatiye pirsek ji hemû rêxistinên siyasî yê Kurdistanê tê kirin. Di baweriya min de ku ev yekrêziya helwesta partiyên siyasî di Kurdistanê de ser û ber girêdayî ye bi bi erebî tê gotin tertîba ewlewiyata. Yanî ez çawa dibînim berjewendiyên berjewendiyên bilind yên jê kêmtir. Di baweriya min de ê ku bi aliyê yek rêziya helwesta tevgera siyasî ya Kurdistanî neyê kî dibê ew na di berjewendiyên nimiz de dişuxilê. Ew berjewendiyên nimiz kêmtir in ji berjewendiyên netewa kurdî û yan niştîmaniya Kurdistanî.